أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Xuşk û birayên ezîz, ev dersa hefteya ji kitêba Munebbihata İbn Hacer Esqelanî. Navê kitêbê ye tam Munebbihat alel Istidadi li Yewmil Me'ad. Muellifê nivîskarê vê kitîbê navê wî ye tam çi ye? Şihabuddin Ehmed bin Elî El Esqelanî El Misrî El Şafiî. Em hodî rûperê sîzdehê sahîfa sîzdehê ji dera mayî tê em ê em ji dera mayî tê em ê dest pê bikî. Weqîle îza erada Allahu bi ebdin xeyran feqqehehu fiddîn ve zehhedehu fiddunya ve bassarehu bi uyûbî nefsihî. Hatiye gotin, ji terafê alima ve hatiye gotin, wextê Xwedê xêra ebdikê xwe bivê, wextê Xwedê xêra ebdikê xwe bivê, yê wî li dîn de bike feqîh, yanî yê wî li dîn de bike zana, yanî yê wî bike, yê wî bike alimê zanayê dînê wî. Wezehhedehu fiddunya, yê wî ji dinyayê sar bike, yê meyla wî ji dinyayê vegerîne, yê wî ji dinyayê sar bike û meyla wî nade dinyayê. Ve besserehu bi uyûbî nefsihî, yê eybê nefsa wî şanî wî bide, yê eybê nefsa wî nîşanî wî bikin. Wextê Xwedê xîra ebdikê xwe bive, yê va her tişta her sê tişta bike nasîbê wî, li dîn de feqîh bike, feqîh bike, li dîn de zana bike, bike alimê yê li dînê wî de bibe alim, ve zehedehu fi dunya, ji dinyayê re yê bibe bike zahid, yanî dinyayê li çavê wî de bêqîmet nîşanî bide. Ve bassarehu bi uyubi nefsihi ya eybe nefsa wî pê de pê bide dîtin. Ve an Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hatiye neqilkirin ennehu qale hûlî gotiye, Hubbibe ileyye min dunyakum thelathun ji dinya hewe sê tişt min dane hejîkirin yanî bi min hat yanî Xwedê sê tişt min dane hezjîkirin ji dinya hewe yanî ez hez çê tişt sê tişta dikim ji dinyayê. Ji ve dinya hewa etîb û dermanê bêhnxweş, misk, ember, tiştê welê bêhnoya xweş, we nîsa û zewacandina jina ra, zenî zewac, we we cu'ilet qurretu eynî fisselatê, keyfxweşiya me û bextewariya me li nimêjê de ye, we cu'ilet qurretu eynî fisselatê, memnûniyet û mesrûrbûna me Mesûdbûna min jî nimêjê de ye. Xwedê keyfxweşiya min xistiye nimêjê de. Wextê ez nimêj dikim kelê keyfa min tê tê. Ve kane me'ehu eshabuhu culusen. Vêca wextê Pêxemberê Xwedê hûrî got, sehabiyên wî jî li nik wî rûniştî bîn. Sehabiyên wî jî li nik wî rûniştî bîn. Feqale Ebû Bekrin es-Siddîqu radiyallahu anhu, Ebû Bekr es-Siddîq jî hûrî got, yanî ketin sohbetê Ebû Bekr es-Siddîq jî hûrî got, Sedaqte ya Resûlallah. Ve hubbibe ileyye mined-dunya thelathun en-nazaru ila wechhi Rasulillah ve infaqu mali ala Rasulillah ve en yekune ibneti tehte Rasulillah. Ebû Bekr Siddiq jî hûlî got, got te rast got ya Resûlê Xwedê, vêca ji vê dinyayê jî Xwedê sê tişt bi min dane hejîkirin. Xwedê ji vê dinyayê sê tişt min jî dane hejîkirin, ez jî her sê eş sê tişta dikime, En-nazaru ila wechhi Rasulillah, lênêrîna wechhê Resûlê Xwedê, qasidê Xwedê. Yanî ez li rûyê te binêrim û lînêrîna, dîtina, rûyê Resûlê Xwedê. Ve înfaqu malî ala Rasulillah, xerckirina malê me li rêya Resûlê Xwedê de. Yanî ji bo Resûlê Xwedê tişta Resûlê Xwedê vayî ez li wê de malê xwe xerc bikim, serf bikim. Ve en yekûne ibnetî tehte Resûlillah, vêca keça min jî kilfetê Pêxemberê Xwedê ye. Keça min jî Ayşe, keça Ebû Bekr e, ew jî jina Resûlê Xwedê ye, qasidê Xwedê ye, ev jî gelek keyf, ev jî epî memnûn im. Feqale Umer radiyallahu anhu, Îmamê Umer radiyallahu anh jî hûlî got, Sedaqte ya Ebû Bekrin, te rast got ya Ebû Bekrê Sidîq, we hubbibe ileyye mined-dunya thelathun, ji vê dinyayê sê tişt min jî dane Xwedê min jî dane hecîkirin, El-emru bil-me'rûfî wen-nehyu anil-munkerî we-thewbil xelîq, emrê bi me'rûf, nehyê ji munker, yanî emrê tişta ku qenc, yanî ez tewsiya qencê li insana bikim, emrê tişta qenc bikim li insana, we-nehyu anil-munker. Men'kirina ji tişta neqenc, we thewbul xelîq, cilên kevin, yanî ne cilên qetayî, cilên qetayî cilên ne ne nû, yanî we thewbul xelîq, yanî ne cilê min nû bin, cilê me yanî kevin bin, ha yanî yanî ez îsrafê nekim cilka de, we thewbul xelîq, we thewbul xelîq, cilên kevin. Ser û cilên kevin. Feqale Uthmanu radiyallahu anhu, Îmamê Usman jî hûlî got, Xwedê jê razî be, Sedaqte ya Umer we hubbibe ileyye mine'd-dunya thelathun. Ji vê dinyayê te rast got ya Umer, ji vê dinyayê sê tişt min jî dane min jî hatiye yanî dane hecîkirin. Yanî Xwedê sê tişt min jî dane hecîkirin. Îşba'ul cî'an we kiswetul uryan we tilawetul Qur'an. Têrkirina însanên birçî, yanî xwarindana xwarindana însanên birçî, têrkirina zikê tîrkirina zikê însanên birçî we kiswetul uryan cil cil cilwergirtina yanî cildayîna însanên bêcil, bêcil û pê ser û cil, vece ez cila li wa bikim. Yanî ez cila ji wa re bikirim û li wa bikime kiswetul kiswetul uryan, uryan ew e ku tazî yanî ew e ku bêcil, bê ser û cil, ez vêca cila li wa bikime we tilawetul Quran, xwendina Quranê, îşbaul cîan, kiswetul uryan, tilawetul Quran. Feqale Elîyun radiyallahu anhu, Îmam Elî radiyallahu anh ji hûrî got, Sedaqte ya Uthmanu, ya Usman te rast got, we hubbibe ileyye mine'd-dunya, vêca ji vê dinyayê jî ez ê ez jî heş ji sê tişta dikime, El-xidmetu lid-dayf, we-sewmu fi-s-seyf, we-darbu bis-seyf, xizmeta mêhvana. El-xidmetu lid-dayf, xizmet, xizmeta mêhvana, ez xizmeta mêhvana bikim, we-sewmu fi-s-seyf, rojîgirtina Li havînê de welê dinya germ, rojî girtina havînê we derbû bi seyf û danîna bi şîra, danîna bi şîra û bi dijminê Xwedê. Yanî ez bi şîrê xwe herbê dijmin re bikim, dijminê Xwedê re, dijminê dîn re bikim. Ev jî li me ez hez vê jî dikim. Febeynehum kezalike îz cae Cebraîlu aleyhîsselam. Vêca hûlî vê sohbetê de welê sehabîya û pêxember vê sohbeta xwe de vêca Cebraîl aleyhîsselam jî hat. Wê hûnê de Cebraîl hat ve qale erselenîyallahu tebareke ve teala lemma semi'e meqaletekum ve emereke en tes'elenî amma uhibbu în kuntu min ehlid dunya. Got çi Cebraîl? Got Rebbil Alemîn wextê hûn vî halê de wextê ku ştexalî hewe seh kir, ev weziyeta hewe dît û ştexaliyên hewe seh kir Rebbil Alemîn erê kirim. Erê kirim hire we emrê te kiriye tu ji me bipirsî ka heke ez însan bîma, ez ehlê dinyayê bîma, ez ez însan ne milyaket, ez bîma ez însan bîma ka min ê heş çi bikira ji vê dinyayê. Ez ehlê dinyayê bim, ehlê dinê bîma, ehlê vê dinya hebî bîma, însan bîma ko min ê heş çi bikira. Vêca Xwedê emrê te kir tu ji min bipirsî. Feqale, Ma tuhibbu în kunte min ehlê dunya. Vêca Pêxemberê Xwedê ji Cebraîl pirsî, got, Tu ehlê dinyayê biyayî, tu jî weke me însan beşer biyayî, tê hez çi bikira? Feqale, Îrşadu dallîn we muanesetul ğurebail qanitîn we muawenetu ehlil iyalil mu'sirîn. Cebraîl got heke ez jî însan bîma wê heke wek ewe min min jî heş va her tişt her sê tiştê hev kira îrşad û dalîn rê şan rê nîşankirina însanê ji rêketî însanê rêya xwe nas neke nezan bi çi bike rê rê nîşadan nîşandana însanên dalîn însanê ji rêketî rêya xwe winda kirîn we muanesetul ğurebail qanitîn Ew xerîbên ehlê Xwedê, xerîbên qenc, vejo min min jê dûst dûstbîna we bikira muaneset, min ê dûstbîna we bikira û yanî dûstîtiya, hovaltiya ew xerîbên ehlê Xwedê qanit, ew ê ku yanî ehlê Xwedê taetkar, we muawenetu ehlil eyalil mu'sirîn, Ew kesê ku me alîkariya destgirtina ew kesên ku feqîr veja ji zarokên wî zêde, ehlê mala wî zêde û kilfetê wî zêde û veja destteng alîkariya kesên hûlî. Min min jî hec vab kira. Weqale Cebraîlu aleyhîsselam. Veja Cebraîl got. Aleyhisselam, Yuhibbu Rabbul Izzeti celle celaluhu min ibadihi thalatha khisalen, Xwedê Teala jî ji ebdên xwe heş sê tişta dike. Ji ebdên xwe heş sê tişta dike, Bedrul istita'ati wel bukai inde nedame, Bedrul istita'a wel buka wel bukai وبذل بذل الاستطاعة والبكاء عند الندامة والصبر عند الفاقة. بذل الاستطاعة یعنی xwe êşandina rêya qenc da yanî heta heta yanî taet ta xerckirina taqeta xwe xerckirina taqet taqeta xwe yanî tişta ji dest ji dest va bê bike li rêya Xwedê da li qen rêya qenciyê da welbuka û ende nedametê girîna giriyê ber pûşmanbînê ber pûşmanbîn bînê re yanî ew giriyên ber tûbê re Yanî tobe bike û poşman bibe ji gunehê xwe bera bigirî. We sebra indel faqetî wextê tengê, wextê destengê feqîriyê sebirkirin, sebir sebirkirina û ber feqîriyê re, ber neyînê re. Wa an ba'd el hukemai ji aqilmendekê hatiye neqilkirin, ji aqilmendekê hatiye neqilkirin, gotiye, Men i'tasama bi aqlihi dalla, wa men istaghna bi malihi qalla, wa men azza bi mexluqin zalla. Kî çi gotiye vî aqilmendê ha? Gotiye, Men i'tasama bi aqlihi dalla. Kesê ku heş aqlê xwe bike, xwe bi aqlê xwe bigire, yanî ewlehiya wî li aqlê wî be, dalla yê ji rê bikeve. Bêje ez ne hewce aqlê kesê me, ez ne hewce Quranê me, ez ne hewce haşa hedîsê me, aqlê min, mejiyê min besê min e. Xwe bi aqlê xwe bo. Yanî ew pişta xwe bi aqlê xwe girê bide, ew ê ji rê bikeve. Yanî ewlehiya wî sirf aqlê wî be, ew ê ji rê bikeve. Ne kesê bişewire û ne guhê xwe bide Quranê û ne guhê xwe bide hedîsê, ew ê ji rê bikeve. Ve men istaghna bî malihî qelle. Ew ê ku malê xwe bes bibîne. Ji malê min besê min e, ez ne hewce ti kesê dî me, qelle, ew ê ew ê feqîr bibe. Ve men istaghna bî malihî qelle. Ew ê ku malê xwe bes bibîne. Bîje malê min besê min e û ez ne hewce ti kesê me û mineta kesê ser min nîne, ew ê ew ê feqîr bikeve. Ve men ezze bi mexlûqin, kesê ku bi mexlûqekê ezî xwe ezîz bibîne. Xwe bi mexlûqekê yanî pişta xwe bi mexlûqek mexlûqekê yanî bi însanekê bo girê bide, bîje ez bi wî ezîz im. Ew ê ebû ezîz im, kes nika pişta min bide erdê û pişta min li filan kesê ye, ew ew ohrîkarê min e, zelle, ew jê zelîl bikeve, ew jê zelîl bikeve, yê bindest bikeve. Wa an ba'd al-hukemai, dîsa ji aqilmendekî hatiye neqilkirin, gotiye, Semeretul me'rifeti selathu xisalin, fîkiyê ilm, fîkiyê zanînê, Fîkê zanînê, fîkê ilm sê tişt in, sê xislet in. El heya'u minallahi teala wel hubbu fillahi wel unsu billahi. Heyakirina ji Xwedê, mû ji Xwedê fêhê bike. Mû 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 heya heya ji îman, te dibêje heya ji îmanê. Yanî mû ji Xwedê fêhê bike. Mû ji Rebbê min e, ez xulq kirime, ez ê çawa bê emirê wî bikim? Fêhêtkirina, fedîkirina ji Xwedê, wel hubbu fillah Muhebeta li rêya Xwedê de mû ji bo mû ji bo Xwedê heş hin heş insana bike, El-hubbu fillah, muhebeta li rêya Xwedê de, wel-unsu billah, mû bêhna mo bi Xwedê derkeve, unsiyeta bi Xwedê bêhna mo bi Xwedê derkeve û mû bije Xwedê bes û baqî hewes, Xwedê bes baqî hewes, Allah bes baqî hewes, yê di hemî hewes in û Xwedê bes e, bêhna mo bi Xwedê derkeve. Ve an Nebî aleyhîsselam, ji Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin aleyhîsselam ennehu qale, hûlî gotiye, El mehebbetu esasul me'rîfe wel iffetu elametul yeqîn ve re'sul yeqînî et-teqwa wer rida bi teqdîrîllahî teala. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê? El mehebbetu esasul me'rîfe. Muhebbet, yanî muhebbeta Xwedê esasê naskirina Xwedê ye. Esasê naskirina Xwedê muhebbet e. Wel iffetu wel iffetu elametul yeqîn. Iffet elametê îmana kamil e. Iffet çi ye? Yanî mû nebe talibê tişta heram. Mû xwe ji tişta heram vede. Mû nebe talibê tişta heram were ku nefsa mû biçite jî mû xwe ji tişta heram vede, jê re dibêjin iffet, xwe vedana ji tişta heram, elametul yeqîn. Elametê îmana kamil e. Ve re'sul yeqîn et-teqwa. Serê serê îmana kamil jî teqwa ye. Serê îmana kamil jî teqwa ye. Ve rida bi teqdîrîllahî teala ve razîbîna razîbîna bi teqdîra Xwedê ye. Razîbîna bi qedera Xwedê ye, bi teqdîra Xwedê ye. Bije Xwedê çi ji min re teqdîr kiribe e pê razî me. Ve an Sufyan bnî Uyeynete rehîmehullahu teala, ji Sufyanê kurê Uyeyne hate neqilkirin Xwedê jê razî be got, rehma Xwedê lê be gotiye, Men ehebbellahe ehebbe men ehebbehullahu teala ve men ehebbe men ehebbehullahu teala ehebbe ma ehebbe fillahi teala ve men ehebbe ma ehebbe fillahi teala ehebbe en la ya'rifehun nas. Çi gotiye Sufyanê kurê Uyeyne? Gotiye men ehebbellahe, kesê ku heş Xwedê bike, ehebbe men ehebbehullah. Ehebbe men ehebbehullah, kesê Xwedê hez jî kirî heş wî jî tiye. Kesê heş wî kesê diku, heş wî kesê jî dike ku Xwedê hez jî kirî. Kesê heş Xwedê bike, yê heş mehbûbê Xwedê jî dike. Yê heş Wa kesa bike ku Xwedê heş wa kirî. Wa men ehebbe men ehebbehullah, kesê heş hejîkerê Xwedê bike, kesê heş hejîkerê Xwedê bike, ehebbe ma ehebbe fillah, fillahi teala, yê tişta hejî kirî rêya Xwedê de hejî bike. Yê tişta hejî kirî li rêya Xwedê de hejî bike. Wa men ehebbe ma ehebbe fillah, tişta ku ew kesê heş wê tişta ku kirî li rêya Xwedê de hejî bike, hez wê tişta tişta hejî bike li rêya Xwedê de hejî bike, ehebbe en la ya'rifehu nas, yê hejî bike ku kes wî nas neke. Yanî kes bê nezan be, ehebbe en la ya'rifehu nas, yê heş wê bike ku kes wê nenas be, ne meşhûr be. Yanî kes wî nas neke. Ve anin-nebiyyi aleyhissalatu vesselam, ji Pêxemberê Xwedê dîsa hatiye neqilkirin aleyhissalatu vesselam, ennehu qale, hûlî gotiye Pêxember, Sidqul mehabbeti fî thelathi xissalin. Mehabbeta samîmî, mehabbeta sadiq ya safî sê tişta de ye, sê xisleta de ye. Yanî mû çi zanî yeke safî ji dilê safî heşiyekê de dike, Ha, yanî gotiye sidqul muhabbetê samîmiyeta muhabbetê, sidqa muhabbetê, safîbîna muhabbetê sê xisleta het, sê xisleta de şê sê xusûsiyeta de xusûsiyetê de ye. En yextara kelama hebîbîhi ala kelamî geyrîhî ştexaliya hejîkerê xwe ştexaliya hejîkerê xwe evîndarê xwe tercîh bike ser ştexaliya yên de Yanî her ştexolya yê hejî bike şiyê hejî yanî şiyê insanên de tercîh yanî çêtir bi cem dilê wî û li ber dilê wî çêtir be. Yanî tercîhkirina kelamê ştexolya hebîbê xwe, hebîb yanî ku hejî hejîkerê xwe ew ê ku hejî dike ela kelamê xeyrîhî tercîha kelama wî li ser kelamên de ve yextare mucalesete hebîbihî ela mucalesete xeyrihî rabîrûniştina bi hebîbê xwe rabîrûniştina bi hebîbê xwe re tercîh bike ser mucaleset û rabîrûniştina ji xeyrê wî re ji xeynê wî re ve yextare ridae hebîbihî ela ridaî xeyrihî razîbîna hebîbê xwe yanî ew ê ku hejîtiye razîbîna wî tercîh bike ser razîbîna xeyrê wî ji xeynî wî. Ve an Wehb ibnî Munebbeh Munebbîh ji Wehbê kurê Munebbîh hatiye neqilkirin gotiye Munebbîh Yemanî ya ew ê Wehbê kurê Munebbîhê Yemanî Yemenî ehlê Yemenê rehîmehullahu teala qale gotiye Mektûbun fi't-Tewratî Tewratê de hûlî hatiye nivîsandin. Tewratê de hûlî nivîsî nivîsîye. El-herîsu feqîrun we în kane meleke-dunya wel-mutî'u muta'un we în kane memlûken wel-qani'u xenîyun we în kane caî'an. Gotiye çi? Kesê ku çevbirçî. El-herîsu çev ku çevbirçî, temaxkar, çevbirçî, feqîrun feqîr e, we în kane meleke dunya we în kane meleke dunya welew kî bibe xweyê dinyayê hemiyê, dinya hemî bibe ya wî, kesê ku çevbirçî, temaxkar her feqîr e. Wel-mutî'u muta'un kesê ku îta'ya Xwedê bike, Însan jê yê îtaya wî jê bê kirin. Mexlûq jê îtaya wî bikin. Kesê ku îtaya Xwedê bike, îtaya wî jê bê kirin. Mexlûqên Xwedê jê îtaya wî bikin. We în kane memlûken welew ku kûle jî be, welew ku kûle jî be. Welqani'u. Xeniyun kesê ku çevtêr, qenaet, qinyatkar, dewlemend e, we în kane cai'an welew ku birçî jî be. Ew dîsa kesê ku çevtêr be, çevê wî têr be, qinyatkar be, ew dewlemend e we în kane cai'an welew ku birçî jî be. Ti tiştê wî tune bijî. We an ba'd el-hukemai Aqilmendekê hate neqilkirin, gotiye, Men arafallaha lem yekun lehu me'el xelqi lezzetun we men we men arafe dunya lem yekun lehu fîha ragbetun we men arafe adlallahi teala lem yeteqeddem îleyhil xusemâ'u. Gotiye çi vî aqilmendê? Gotiye kesê ku Xwedê nas bike, men arafallaha kesê ku Xwedê nas be, lem yekun lehu me'el xelqi lezzetun, pê re lezzeta bal xelkê re namîne. Yanî lezzetê ji xelkê nastîne. Lezzetê, lezzet yanî zewq û lezzetê ji mexlûqê, mexlûqa nastîne. Yanî bêhna wî bi Xwedê derdikeve û lezzetê ji sohbet û taetê Xwedê distîne, digire, dige yanî zewq û zewq û lezzetê ji mexlûqa nastîne. Yanî ji wa zewq û lezzetê ji wa nagire. Ve men erefe dunya kesê ku dunya nas kiribe lem yekun lehu fîha raxbetun raxbeta wî nam li bal dinyayê ba. Kesê ku dinya nas kiribe ku dinya çiqa fanî ye û çiqa viroker e, çiqa fanî ye, çiqa muweqet e, geçici ye, yanî raxbeta dinyayê nake. Ve men erefe edlallahi teala kesê ku edaleta Xwedê nas kirî, kesê ku edaleta Xwedê nas kirî lem yeteqeddem îleyhil xusemâ'u lem yeteqeddem îleyhil xusemâ'u yanî xusema xesim ser jê nastînin. Yanî xesim yanî ew ê ku xusûmetê dijminiyê pê re dikine ew ser ji wî nastînin. Naçin pêşiya wî ser ji wî nastînin. Her Xwedê ji heqê wa bê der. Xwişk û birayên ezîz bila li vê dê bisekine. Vîdyo me dirêj bî. Heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.